Berê pantolê pê hava bertek girtiye. Her çökmüş ve tê xwarin. Her şikestiye tê xwarin. Xwedê xêra serê we şîklê inşallah. Ya. Ya. Wala birayê min belî ye halê mala me zaten xanî bi ser me de tê xwarê em heft nifûs di vê odê de yaşemîş dibin. Tek salon e û ev ode ye mitfaq zaten sayilmîş nabe ne mitfaq em li erdê xwarina xwe çêdikin. Û gava firtonê dertê ev kurkê min ditirse keze bayî diqete direve balî mala kalikê xwe dibê ecêbay xanî bi ser me de bikeve psîkolojîka yî xirab we. Em zaf ditirsin bên rojekî me di binê vê enqazê de bimîn zarokê min kiyê xilas ke em zaf ditirsin. Însanê hayirsever, însanekî yetkîlî be, gerek dewleta me be yardimekî li me re bikin belkî me xanîkî ji me re çêkin em ji xwe re tê de karibin rûnin em serê xwe rehet tê de deynin. Zarokê min dî netirsin, zaf ditirsin. Naylon e, serxwelî ye, herî ye wele gava baran tê va dîwara ve xwelî tê xwarê, herî tê xwarê. Cilkê zarokê min tev ji derve ne, em nikarine şiyayê xwe bînin. Sadece me merşikanîn em ji xwe re ser û dinim çaresiz in. Belkî yardimekî bidine me, Xwedê yardimciyê wa be ê ku me re bine yardimcî, Xwedê îşê we rast dike. Zilamê min îşsiz e, rehetsiz e, nikare bişixule. Ê bi Xwedê însanekî, misilmanekî leqayî me be ji me re tiştek xwarin bîne. Vêya aşî meaşiyê zaroka üç ayde bir em pê geçinmiş dibin. Deyne, axlebê deyne, deyne min ji dikanê tînin. Wisa ye, yanî geçim nabe. Bi Xwedê car heye bê şîv razin, car heye şeveqê bê taştê çine oxilê. Çend roj e zarokên bê haçliq çine oxilê. Têm ser min ve digirîn. Bi Xwedê ez oxilê îhtiyacê wa jî nakirim. Xelkê xêra xwe ji wa re oxilê îhtiyacî anîne. Xwedê ji wa razî be. Em ji xwe re xma xanîkî dixwazin em tê de yaşemîş bibin. Ser me de newî xwarê em karibin em û zarokên xwe tê de yaşemîş bibin. Erseya me em karin bikin xanî tê de çêkin. Erse heye qeweta me tine em xanî çêkin. Gucê me tine mizikê zaroka têr kin me çawa xanî çêkin. Avên fırtına geldiğinde biz korkuyoruz sonra amcamın evine gidiyoruz sonra korkuyoruz ev bizim üstümüze düştüğünde korkuyoruz. Ev olmasını istiyoruz. Ben fırtınadan çıkıyor ben de halamın evine gidiyorum. Evimiz de çöküyor. Korkuyorsun. Evet. Bir ev yapsınlar bize.